Rabû çû kete serê axurê tewra cînarê. Bila xêrê bide cemaeta me. Silav û rêz temaşevan ezîz merheba di programekî nû de di civat û kilam de em ji we re dîsa dibêjin merheba û xêr hatin programa me bernama me ezbenî. Mêvanê min û mamoste Mehmûd Abdullah dîsa du dengbêjên me yên hêja ji Serhedê hatine. Serhed ew e ku kaniya dengbêjan e. Kaniyekî wisa ye ku kê ji wê kaniyê av vexwariye hem dengê wî gumreh bûye û hem jî yanî ewkî wî di derheqê vê gencîneya dengbêjiyê de gelekî xwedî fikr û remanên giranbiha bûye. Ê ku ez nas dikim kekê Mehmûd. Belê. Abdulbariyê Patnosê dibêjin ew qebûl nake navê Patnosê. Em ê ewil mesela xwe pêra safî bikin. Em ê pêra paşî safî bikin. Lê belê bi dengbêjekî. Mesela me tevî hebû te safî nekiribû. Em ê safî bikin. Patnosî dixwazin ku te hildine ser nifûsa xwe. Belê. Û Elcewazî li ser te şerekî mezin e. Em ê li vir safî kin îşev înşallah. Ez baş nas dikim lê di programa xwe de carekî me hevdû nas kiribû dema Ehmed Aras bû ne? Belê Ehmed Aras. Lê kekê Miraz jî ev e cara ewil e ku em pêra program çêdikin ji Patnosê ew jî hatiye. Ez ser navê xwe dibêjim hûn ser sera ser çavan hatine. Teşekkür ez zaf jî ji Miraz hez dikim. Çavê te xaş serê te xaş. Ez jî dibêm ser çavan ser sera û xêr hatin. Em cara ewel e malûm em hev dibînin. Lê ê me wek tiştekî wek rojnamevaniyê ê min û kek Mêhdî. Em qet însanekî nas nekin wextê ku hat rûnişt em dikarin bi hev din famkirin kî kî ye, çi kes e, ji ku derê ye, çi îşî dike, jiyana wî çi ye, bi çi meşgûl e. Yanî ev anê hanê jî îşê me ne. Ser çava ser sera. Bi xêr hatin. Gelek sax bin. Cara dinê ez ku hatim sê çar sal ewil kekê Mehdî got eva hemşeriyê min e Elcewazî ye. Min got kekê Mehdî, Ahmed abê, ya min got niha Patnos ez kişandibe birime wê derê. Ê ey zanim ez yanî gundê min neqila min degiş nebûye. Gund. Gundê me berê ser Patnosê bû. Doxum yêrê me wira bû. Gundê Elcewaza me hindik bû ku gundê me birîn dane Elcewazê bû me xelkê Elcewazê. Ê mesela bitûn ja Patnos bernade, Patnos bê xayr qanca me girtiye bernadin. Hani kî ji wan heq e? Kî wan heqlî ye? Em dikarin bêjin Patnos heqlî ye. Em dikarin bêjin Patnos heqlî ye. Ê de ji xelqê me dimîne. Niha Patnos zaten zaf e. E koniya dengbêja şaira Patnos e. Xwedê rehmeta xwe li wan ke heciyê ku çûne. Niha ez bi xwe ez şagirtê Filîtê rehmetî me. Filîtê Aqtepe. Belê Filîtê Aqtepe. Esas heqê dengbêja Tabii kî ew koma vekiriye ne weye. Heqê dengbêja ev e şagirtê kê be ewî heqî qeyîb neke. Ne weye. Divê bêje belê. A mesela. Şagirtiya te çawa bû? Yani te dibê ez şagirtê wî me te te xwe da ber dengê wî te guhdariya dengê wî kir ya te civata wî de rûniştî. Civata wî de Ewî tişta got te tişta nivîsî ji xwe re qeyd kir. Yani wexta me wexta me kekêm tu nivîsar wexta me tune bû kê. Yani ez jî mebesta min yani te dibê ez şagirtê wî me mesela hinek însan hene dibê Ez şagirtê Reso me. Dibêm te di heyata xwe de Reso dîtiye? Na, nedîtiye. Qet nedîtiye. Şagirtî yanî eceba tenê bi guhdarîkirina bandan çêdibe yan çênabe? Kekê min. Şagirtî pîvanê wî, ölçüya wî çi ye? Ez wê merak dikim. Şagirtiya ku ya banda be. Ew dibe şagirtî? Ew ne dibe şagirt, ne dibe dengbêj. Dibe tarz. Ne weye. Ortalama mesela ji xwe re ji qaseta çê hildaye. Êdî yekî ji min hilde, yekî ji wî hilde, yekî ji wî hilde di wê ortê de ji xwe re dengbêjî kî dike. Şagirtê anha şagirtê Resoyê rehmetî Şakir şagirtî bû. Yanî bî qisim milet ku bêje şairê me, dengbêjê me ku bêjin Şakir, Şakir, Reso hevalê hev bûne weke hev bûne xayr. Ez Sehawî, Şakirê rehmetî, dengbêjê şirîn bû, arkadaşê me bû, me zaf jê hez kir. Ya şêx wî çend sala ji min meztir bû. Me jê re hurmet jî dikir. Feqet şagirtê Reso. Ew meselekî dinê. Ha ya xwe. Mesela Filît. Belê ya Filît. Em di civata wî de bûn. Filît wî çaxî teyîb tune. Aqtepe ku dibêjin li ku ye? Axtepe Baxlî Patnos e yani gundê me Axtepe 5 kîlometre. Ha nêzî hev in. 5 kîlometre. Tu bi eslê xwe çi kesî? Ez Asî me. Asî. Filîtê Axtepe çi kes? Filît jî Asî ye. Asî ye. Mele Sedredînê êniştê te pismamê min î heq e. Rehma Xwedê lê bî. Tu rin nas dikî. Mele Sedredîn Yüksel. Yüksel belê bavê kek. Zavayê te ye. Ve emûcê min î heq e. Mesela gundê wî gundê min Ew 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 Heyderî ne. Ademî ne. Ademî yanî Heyderî te dî federasyon yani gîtgêne ki Ademî jî Heyderî ne belê. Ku diçe çiqa jorê dibe Heyderî. Belê. Filîtê rehmetî ji Cangoye ji Tetwanê ye esas. Ji Cangoyay Tetwanê. Ji wir qetiya de Cangoyî ji bavekî Asyan e yanî. Belê. Bavekî qewmê me ye. Ji wir qetiya hatiye li Qisqapanê Patnosê qederek mal wê derê olay molay çêbûne êdî pat da ax tepe de ediliye. Ev Ma ev jî bîr. Feqî Qisqapanê kî ye? Feqî Qisqapanê Etmanekî ye. Belê. Ewa ayrî ye Xwedê rehmetê xwe Yani dem demê wî û Filîtê Aqtepe eynî dem e? Bi hev re ya hevdû dîtine yan na? Hevdû dîtine tabii tabii. Belê. Ha, ya şêwan hemen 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 hemen. Fakat tu dibêjî ez şagirtê Filîtê Aqtepe. Wexta Filîtê Aqtepe di civata wî de Xwedê rehmeta xwe miriyê hazira kir. Hecî kalkê min gundê wî nêzik bû ja Filît eqrebayê me bû devamlî dihate malê ja Hecî ez teslîmî wî kirim got ev çi kulamê te hebin ev ê bêje tê hînkî. Edî devamlî cumaeta wî daweta wî li kê derê çêbûya ez diçûm. Ez tam 22 sal 23 sal min tezkere kir ez hatim ji paşê Filît çû rehmetê. Ew gelek hev dîtiye. Bilê bilê ber destî wî bû. Yanî şagirt ew e ku hostayê wî rûnê jê re bêje li ber destî wî hîn be şagirt ew e. Belê. Ne wê ye. Yoksa teyîbê datîne ji xwe re ji ber hîn dibe dibe şagirtê filan kesî me ew olmaz. Belê. Sanî ne wê. Saet xweş. Kekê Miraz em wî jî nas bikin. Belê. Kekê Miraz behsa xwe hene ji me re bike. Miraz ji Patnosê ye. Gundekî Patnosê Hûrkut heye. Gundê Ehsan Varol. Belê. Em wir da tevelûta min wir da ne hat Medinê. Ha Patnosê ez senim qurumekî da dixebitim. Belediyê da şaredariya Patnosê ya dixebitim. Silav hurmetê xwe jî çiqa xebatkarê şaredariyê heye em cê re bişînin. Belê. Miraz weke favorîkê weke hobiyekî. Hobîkê. Pêşî me hobî dest pê kir. Me dinê xwe de em ê pêk bînin mamostê weke Elbarê abê. Ê tabî hêca Elbarê mamosta hêca tiştekî girîng ku. Got şagirtî ayrî ye, qaset şagirtî jî ayrî ye. Qaset şagirtî ji dibê qulexta doyma. Ê tabî şagird mesela îro rûniştandina ça dibê melayê berê Dengbêjê berê. Melayê berê ku ciyê medrese da bû îlim îrfan dida. Ewan talebê ku feqî cewî dixwand hem hareketê wî xwe re dikire örnek hem tarzê wî hem hîtabeta wî. Tabî meriv hîtabeta hosta ce hosta ewî hîtabetê ku qavramîşke ewa daha cuda xweş e. Ema ji kaseta jî qulexdan doyma. Ti ê kî? Ez ez bi rastî yanî tarza ku îro ez ser diçim dixebitim zehf yanî sedî bê newhê neh Şakirê Rehmetî. Belê. Dengî min re qolay tê. Tarzayî min re qolay tê. Pekî kekê min re belkî di berî de divêt ku min vê pirsê ji te bikira. Tu xwe wek dengbêjekî dibînî yan na? Tu dibê ez dengbêj im? Kekê Mehdî Şimdi niha tiştekî ha dengbêjî ba yanî bar barekî zehf giran e. Niha te dî Ez nikarim ez xwe nikarim bêjim ez deng bêjim. Ez ku bêjim me hinek tişta got. Me got te dî yanî ji bandan gudarîkirin tiştek din ye lê dîwanekî de li ber edeb û terbiye û rehleyê tedrîsata wî mirov mezin be tiştek dinê ye. Ew tiştek din e. De îja kilamê dengbêjiyê gotin tiştek dinê ye. Lê li ser qural û qanûnê dengbêjiyê mirov bikemile ew jî tiştekî dinê ye. Kemilandin. Tu xwe wek çawa dibînî yanî di vê meselê de? Kemilandin pişkekî dûr e. Çimkî behrek e, wê behrê de damlekî ancak me jê belkî hildabe hilnedabe. Yanî edebiyat îro di mekteba de jî. Dibê edebiyatê de betîmleme heye. Belê. Tu mêze bike ku mesela Şakir Rehmetî be evan şairê din ku tiştekî dibêje mesela salxê yara xwe de yarana xwe veya evîna xwe dide betimlemîş dike. Bejna wê dibêje çavê resmê û sûretê wî ser resmê sûretê ew betimleme sonucu sona betimlemê ku tu ew çîzerek ew evanê ku resma çîzmiş dike. Wênevan. He. Ku ewî ew ça bêje ew ji pey here şekl şemalê wî evîna wî dertê. Belê. Ema hûn ê misade bikin he derheq Miraz de bêjin. Kerem ke. Miraz şansekî wî pir rind heye. Feslê Şakirê rehmetî dibêje. Yalnız arxa û jêra qolî quwetlî ne. Devamlî li cem in. Devamlî ku li cem in e. Em jêra ew kê çê dikin înşela dikê dengbêjekî delal be. Mamoste Ahmed Aras arekî got em da em hatine arekî got ya got Miraz got tu çiqas şanslî. Min got çima mamoste? Got mamostekî weke Elbariyê Xirbesorkê cete. Got Hecî Adilê Sêvendeylî cete. Got Medeniyê Tambatê cete. Got Reşîtê Patnosê cete. Got tu nava van şara danî. Patnos jî got cîkî weke mesela Mele Îsmaîlê Dengbêj. Got cîkî meskenê Feqiyê Canbêzar, meskenê Hecî Salihê Qizxapanê, meskenê Feqî. Evana gotin navê axê de tu hatî ja tu cevan şara jî gotin. Wellahî gotin za bextewarî. Ez xwe jî bextewariya xwe Wisa lê car cara jî mirov mirov li ser ewkekî mirov li ser xezînekî rûniştiye lê xwe meriv jê tine. Dêje ku meriv hay jê hebe. Min haja min wê xezînê heye. Ez wê xezînê min wê xezînê hine care ez firî dikim ez dibêjim mamoste hûn Xweda here ez we bernadim. Belê. Qet Belê em dest pê bikin bi kilamekî em civata xwe bixemlînin. Gotinê me jî wê hebin tabi dibê yê rast dest pê dike ne? Ku em mafê gotinê mafê kilama bidine ew kê. Kekê Ebdulbarî. Belê kerem kir. Kekê Elbarî tê çi ji me re bêjî dest pê kê de ez bê. Muhteberê re min ê ji te re bibêjim. Muhteberê. Belê. Te kerem ke. Ji te û xelqê te ku dînamîş ke. Seba ku em memnûn kin de. Seyda re. Rebenê ji Tewrêzê bigre heyanî xopana vê Têranê Min di jêva de hate pey bavê Gulîzerê Çiyarê Rîçal Kekê Ezet Kaxiza Şahê vê Îranê. Tu gazî kevê bavo mala te şewityo. Tu çî hewşa kafirê emir tu ma ka evrekî bê namûsî bê bexte xwe şaş meke. Ê bişkokê laganê li ber xwe veke destê xwe bavêje qebza vê laganê. Heyfa min nayê li wê heyfê heyfa min tê li wê heyfê bejna bavê Gulîzerê. Siyarê rîçel girtine cotê gulê teke yaxê bi dest berdanê way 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 Ax way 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 way. Muteberê korê nemayê bira kela çaliyê bişewite ji halê dilê min te re wa bibireke wî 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 eyr. Ji malê siwar bû bavê Gulîzerê şiyarê rîçalkekê Ezez sade tem têl û girêdana têlî cewarî bege wîr. Mêlo ba agirê gulê di malê keto tu çî hewşa kafirê emir tu ma xwe şaş meke. Destê xwe mavê li xemza laganê bişkokê laganê li ber xwe veke wayê. Ax way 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 Ax way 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 Şeyxê min emînim li dinyayê Ey hey way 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 Ax way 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 hey way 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 Bekê min emînim li dinyayê way Hey Belê kek. Saate xweş. Xweş. Saate xweş. Saate te xweş kek Elbarî. Dengek gelek rehet e ne? Rehet. Bêl. Saate we te we xweş be kerem kin. Dora kekê miraz e barkê ne? Dora wî ye lê beriya wî ye wê. Yani beriya bername dest pê bike me sohbet kir bi kek Miraz re. Îca xwendevan e baş e? Te çend salî kek Miraz? Ez 62 doğumluyum e dibe 50 62 51. 51 e. 51 52 ne wisa dibe. Tabii me üniversite xilas kir niha İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi 3. sınıfı dixwînim. Berê te çi xwendibû? Berê elektrîk. Elektrîk xwendibû. A du sale bû yan çar sal? Elektrîk ve elektronik du sal. Elektrîk elektronik du sal. Elektrîk elektronik du sal min xwend paşê Devasî kamu yönet, iktisat ve uluslararası kamu yönetimi. Kamu yönetimi. Ev ya ji tiştekî xweş e şêxim. Ev ya ev ya bala bişe. Deme hêca pêşiyê me got evan dengbêj şair edebiyata me dibê ayaxlê kitûbxane. Evana ne û çaxê xandevan bûne Xwedê aliyê eva zane bûna hanê weke zanîngehê mezin weke profesora Xwedê aliyê daye wana eva mîrasa hanê ayne vira. Ema îro şûnda ku aha hatiye vira hane çi em dixwazin çiqa dengbêjê me çiqa evanê ku dikevine pey çand û hunera Kurda gereka pişkekî jî bixwîne. Yani bi xandinê xandevaniyê. Çi bixwîne kekê min? Bira mektebê bixwîne bira. Mesela ku ku mektebê bixwîne wê bîna te kurmancî wiha ji bîr kek bo bêjek ayaklı kütüphane. Ayaklı kütüphane. Nexwîne baştir e. Li borîna xwe dixwazim kekê me. Tabii navê xezinol pir Akademik Kurd Kurdiya me akademik ew qat tune me nexanî me ew qat diye. Ne ez ji wî dibêjim. Belê. Bixwîne çi bixwîne? Çi bixwîne? Çi bixwîne? Mektebê bixwîne. Min ê kek min rast tiştekî din ê heye. Tu bawer bike, tu zanî kilam dirêj in. Ne wekî ew ê ne. Ne ana di piyasê de û kilamê îro ê ku têne gotin yanî ferq nake. Bi zimanê kurdî an bi tirkî ê ku CDya wan çêdikin ji wan re mesela klîba çêdikin yanî çar deqe ye. Ne heta şeş deqe. Mabêne çar û şeş deqe. Zimanê muzîkê dinyayê de yek e. Ziman dengbêjî tiştekî din e. Dengbêjî girîng e, tiştekî cuda ye. Ez min dengbêjî ana muzîk û a ku em behs dikin a bajarvaniyê. Yanî a ku di dîwana de tê gotin ew tiştekî din e. Tedê ew saz maz tê gotin. Lê dengbêjî bi xwe a gunda ye. Ez ê yanî fikrekî min heye ez gelek cara dibêjim Ilmiye ne ilmiye li min negirin. Ez bêjim eger dengbêjekî bi here unîversîte bixwîne xwendin nivîsandina wî hebe wê nikaribe kilama zêde bibêje. Mamoste min çima hêca got bira niha dengbêj eyna gelê xwe ye. Evan însanê me yê niha ji dengbêja beklentiyê wana zehf in. Dengbêj gereka xande yanî Cemaetî be, dîrokayî kilama ku got en azında dîrokayî bizan be, mesele ji ku hatiye çi ye. Yanî dengbêjiya qulexdan ça dibê min ji guhê te hilda hate min ji te hilda hate guhê min ez ê bira dewas kim bira here ew xwe jî dikuje gelê xwe jî dikuje. Yanî qesta min e ku min got bira bine xandevan Bira edebiyata xwe kurdî, tirkî çiqas dünya edebiyat ye bira bizan be. Bila bizan be çi dibêje? Bira bizan be çi dibêje? Gele mesela hevalê me hene kilam dibêje ji kasetê ça hilde kaset qetiya ye yanîş gotiye ew jî wisa diçe. Weke ku fotokopî ewsa nabe. Dîrokê hîn be tu jî tiştekî xwe re lê zêde ke. Tiştekî zêde ke. Ez unîversîte xwe çara dixweynim. Sınıfa çara me. Di iqtisadê de ez diya çara de. Ez ya üniversite xwe çara dixweynim ez yek kilamekî ji dev nizanim. Yek kilamekî. Ti kilam nizanî ema bîna xandevana weke bîna çîçekê ku ev mozê hingiv diçe her cîkî îlacekî tiştekî hilde tîne dixe hingiv dide însana ew jî însan re dibe deva em ji wê deva ji we hildidin. Mala te ava kek. Mala te ava. Kekê miraz em cî bidine kilamekî. Kilama Mîr Begê tê bêjî ne? Bira ew be. Bila ew be. Bira ewil ya din bêje. Kîja? Kilama mala Usibê Seydo li Milolo. Ê Feyzo. Ya Feyzo. Feyzo. Bavê. Kerem ki ew bêje. Ax li milolo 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 Li heyla le têlo digot digot da şive bu xazila bi sala dawli Resarê me berazan û seyda ji malê sard bû fenanî sarê dawetê bi rexê ev do diket dixemilî Siûda mala Seydo li Gaza Mêrdînê ene dişxulî Siûda mala Seydo li Gaza Mêrdînê çavitilî Agirê kulê bi kemala fesad û şeytanê di kurmancan. Li kerê Qilîzaqê cav didane kafirê Kerhan Paşa, beravgîrê Firqa Entabê, Helebê, Mêrdîn û Meraş û Sêrek û Meletiyê li dema dolî bo evê Taşîmê digirtin. Bira lê diketa Şefîqî Şefo, Newale Ferzende Ebdulbaqî Keremê Qole Xaşî, Ebdulhemî Şêrê Sigulî, Edoyê Azîzî bo evê Ezet Kela Deştê, Feyzo Berxê Mole Hacî Bavê Îpegê Kele ji kelê dikevirî vay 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 li ax li milolo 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 labo tu bi xêr silametî hatî kekê bikanê vay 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 li. Li heyla le têlo digo dîda da day sibe bû bire swarê min bere zel û seyda siyar bûne londerê û ez ji xetê ez ê bikim bûka pişwerdê êrgê min agire tê xwe berde pêşê bavê îpekê destê xwe bavê desta devê xwe bike rikê va du zengê bêj va bû tu bi xêr silametî hatî kekê bikanê. Li dema xwe berdida di pêşê destê xwe davîte desta devê xwe dikire rikê va du zengê Got wa bo tu xêr û silametî hatî kekê mikanê Got elo tu ya bavê te çavê min û te re li belkî agirê kulê bike mala fesad û şeytanê di kurmancan li kirê Qilîçdaxê cav didane kafirê Kerhan Paşa beravgîrê Firqa Entabê Helebê Mêrdîn û Meraş û Sêrek û Meletiyê li dema do li bo evê Tasîmê digirtin. Kesekê nesekinî wa li pêşê bavê te fenanî kelekê sekinî wa li pêşê derbeka bi destberdane bedena bavê Tasimê birîna wî kûr û xedare deqa pêşaniyê îstiqameta bavê te dane şerê Qamişlê cinyazê bavê te ma bû çiyayê Selefxanê nava xelqê Qeregê çiyê bavo vay vay vay. Ax li milolo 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 Labo tu bi xêr silametî hatî kekê bikanê vay vay vay. Spas. Spas. Saeta xweş maşallah kekê miraz. Kekê Mehdî. Çi qiraatekî xweş maşallah. Kekê Mehdî Bi rastî dengê me anha ketiye ku em bêjin divê klasîk ewa kelîmekî dengbêjan e divê dibêjin. Bi rastî jî ketiye. Em razî ne. Em razî ne. Dengê ketî jî bê rabûyî jî em razî ne. Em ji Serhedê tên ji nava bûzê tên ji em duh ne deh saet Xwedê ne zivistanê orta havînê jî dengbêj were tê bije wela Xwedê îro dengê min tune. Ew ê maniyê ji xwe re dibîne yanî ha. Derbas e wî. Yanî naziya dikin tu dibêjî. Naziya dikin lê naz jî li wa tê. Tê nefsa. Nazê we şirîn e. Paşî ew e. Zaf spas be ji we re. Lê şêxê min tiştekî din li hev anîna kilamê ew gotinên nava kilamê çiqa xweş in. Çiqa xweş li hev anîn. Efrazê Kilama ew kê? Efrazê dengbêjiyê gereka zaf xweş be. Ez tiştekî pirsim bi Kenan Paşa. Kerhan. Eva ne Kemal e? Kerhan Paşa. Kerhan Paşa ez çawa ku min fehm kiriye weke ordî komutanekî wê bölgeyê bûye. Belê. Hêla Mêrdîn, Mûş, işte dertê Mezopotamya. Yani Yani Acaba kekê Elbarî çi ça sakiriye? Çi dibêje? Yani Bağlî û çincî ordiyê bûye. Na navê wî çi ye? Kenan Paşa. Kenan Paşa. Genar Paşa. General bûye yanî. General bûye. Belê. Tu çi dibêjî Ezbenî? Ezbenî nizam yanî dibên paşa mimkun e dibin wî da bûye. Çima tu bêjî hezar û heya 1930 payîza 1930 Orgeneral Salih Omurtak. Omurtak. Tu zanî hereketa Agiriyê yanî li hember Kurda ê ku şer dike ew xwe ye. Ew Derwêş Begê wan e zanî ê bin ewî wî ne. Derwêş û wezîfe dikin ew Nedaîm Begê wan e. Ê ku ez meraq dikim. Ez dibêm eceba ne Kenan eva ne Kemal e. Kemala ku ez behs dikim jî Delî Kemal ku dibêjin. Delî Kemal ku dibêjin. Feyzo dikuje. Niha Olabilir. Mimkun e. Kekê me. Ez jî dibêm mimkun e. Çünkü li wê mintiqê ye mesela. Delî Delî Kemal ku lê de kuştiye. Piştî wî te dî Xidoy Saclixê ku hatiye tiliya wî jê kiriye ji bo gustîla wî serê wan jê kirine. Niha di Kurda de mamosteyî zane însanekî ku zulm û zelalet ser qewmekî kiribe leqebekî pê va dikin. Leqebeke ku ew pê aciz be. Kerhan Paşa wê leqebê va pê va min çav ku min guh bîstiye. Navê çi be jî ku ew zulm û zelalet ser wan însana kiriye Kerhan Paşa em êdî venakin ew ka wî. Kerhan Paşa ewa weke Yani Eva tiştek eva yani yani ku tu hevra zerî wextekî ew lê te zulm me kiriye ez ê ji vê laqabê bime ser te. Ê min jî ez jî dibêjim Kek Kemal Subhan Dağ belkî vê baştir bizan be te dî behsa Delî Kemal dikin yê ku Feyzo jî dikuje di wî sir û seqemê de di nav wî berfê de sala 34 yan 35. Behsa Delî Kemal dibe. Ji ez dibêm îhtîmal e Dibe. ku ev ê ku dibêjin Kenan û Kerhan Kerhan. rastiya wî Kemal me maqûl e. Gelek maqûl e. Ê lugat e. Hemen hemen. Paşa. Belê belê. Xwedê qebûl neke înşallah. Ve çend program em ser vî kilamê Belê. Me xeber dabû ez naxwazim. Hereketa wan jî bi rastî ew e. Yani hereketekî bi nav û deng e. Û piçek jî cuda ye ne ew e. Çimkî hereketekî pêşmergatî ye. Yaxud bi tabîra ew navnetewî ku dibêjin gerîla. Yanî ewana bi wî awayî ne. Çimkî ew Hecî Mihemed ku behsa şerê wan kir mesela ne yê ew ê dibêjim ne yê Feyzula wan a ê Seyîdxan wan a. Mesela digo em 60 kusur însan bûn wextê li ew ê li Gundê Cilînê digo sî şer dikirin sî pêş ve diçûn. Yanî taktîkê wanî gelek baş hebûne. Mesela behs dikir digo wextê ku Seyîdxan ew dikir di bin zikê hespê de digo dikar xwe ba bida cardin yanî bi ziviriya xwe bavê ser pişta hespê. Yani tiştekî ecêb e. Îca yanî çiqa teşbîha wî rast e te dî dibên taximdaş ne nava gunda de. Ew jî li aliyê Mêrdînê wan em vê meselê meseleanê ji hevalkî me bihîst. Mesela li gundekî eger hevalê wan hebin ê gundiyê din ji wan re ew taximdaşên me ne. Yanî sirrê wan bi hev re ne, sîlah ji wan re lazim bin diçin ji wan distînin. Eger qewimandinekî nexweş hat serê wan. Mesela pere ji wan re lazim be mesela diçin ji wan dostê xwe. Heta di şerekî de eger bikevin şerekî giran Yanî ew dikarin baz bidin hawara wan û ew bikin. Îja ji viya wêdatir yanî ê Seyda û Beraza ji viya wêdatir dostaniyekê heye. Hevaltiyê heye belê. Belê. Yanî muqederat e hinek cara tişt mirov mecbûr dike ji hinek tişta re. Belê. Elîcan û Seyîdxan hevdu di hepsê de nas dikin. Belê. Ne? Belê belê. Yanî heqaretekî mezin jî li wan tê kirin. Belê belê li hepsê ez zûr meybe wek ne wey. Li hepsê û son dixwin. Dibe ku em derketin em ê wiha bikin. Gerçî me gelek li ser vê meselê xeber da. Cî cî ku hat em hinekê zêde bikin înşallah. Kek Elbarî mîkrofona xwe bigire ez benî. Belê. Ê çi bejî ji me re? Çika ez hinekî memleketê te merêzê him gundê xwe him gundê te ka ez te em ça dibine hemşeriyê ve em werin behsa wan gunda jî em heyî bikin kilameke dila em bêjin. Kilamekî dila. Belê. Ez qeç kilamê dila hez nakim. Tu hez nakî? Na wallah. Ê tu kê derê hez kî ew wî bêje. Na na ez eva tinazekî bû henek bû ez ben. Tu kêfa xwe keyfa te li kîjan tê kerem. Dila hez nekin te dîtiye? Qet texmîn nakim. Kilamê dilan heram e. Na çima? Na esas esas dike ku bêje ku şêxê min dike ku bêje kula min dila teberike ne badî wisa bêje. Tu wisa fehm bike. Belê kerem ki ez benim. Pekala. Dîlber. Lê lê dîlber heyran dilê min ji te re bi hafî tabî qersê. Ê û ka qizmanê lê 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 lê. Keçikê. Û dilê min ji te re li havî tavî qersê û qa qizmanê min bi heyrana wê bejna te ye zirav xulqê şirîn terzê li hakimî zendê elemorî min ci girêdanê. Hey bêbavê nizanim çima wisa îro tu bi min re bikînî ha bi buxzî bi 74 zimanan xeber didî ez hatime aliyê malê de min bala xwe didayê tu bi lawî xelkê re ketî qise gilî gotin û xeberdanê. Ez ê bêjim kê dinivîse biro binivîse. Keçikê û digote lo lo lawiko waye ser cara dilê min bi min waye. Êtîmo were li min neke qurûşil ta xwe bê bextiya de gede yêra me Bexdaye Entab û Helebê cihê şehîdan û xaziyaye. Geliyê Bilîsê mala Hezretî Şêxê Kubrayê tê daye Norşîn cihê mala Seyda ye Metbea ulmê ye Feqîr û fiqare Feqî û mele tê de maye Cihê feqî û mela ye Êtîm û ez ê diçime Enqerê Textê padşahê me tê daye Îzmîr Îstenbol cihê Çibrût û Çîplaxa ye Erzurma Şewitî Yayle Yayle û Qişlê Cendirma ye û Çîncê ordiya me tê de maye. Lawiko tu binê diçûme Sîpanê Xelatê cihê şehîdê Çilmêra ye. Di biniyê de berjêr bûme gola Saroxsiyê di fêzê de xirmesor ke cihê şaira nû bilbil û dengbêjê Kurda ye. Ez ê diçûme Eledaxa Şewitî cihê pezê tucar û tucar başiya mexelê mîha meskenê Çîlan û Rinda ye. Girîda bi Şewite cihê qaçax û firar û şixiya ye. Kosedax Mîrî Çiya ye. Berjêr bûme kûraniya Elaşgirê cihê rêncbera niçim çiya ye. Diçûme nava Hesena cihê siwar û rinimar û nirrimbaza ye. Erê lawiko tu malê xwe bidê diçûme Milazgirê yê re aşa ye. Erê lawiko vedigeriya me gola Entabê cihê xemlê qîzan û bûka ye. Diçûme gola Patnosê cihê giregirê eşîra Heydera û Adema ye. Di fêza me de baviya ye mala Sînê Lexer tê de ye. Lawiko diçûme Şewitiya Diyarbekir sûrek tê de ye. Ew sûra Sertacî sûra ye sûra feqîr û fiqara ye. Êla mala Keram Begê tê de ye. Li duşta Sirûcê êla mala Îbrahîm Paşa ye. Secerê bitûnê eşîra li cem e bi zêr û zîv kildaye. Lawiko ca tu binê li bi şêriyê genim rabû li welatê me teze cehê me zerbûne genimê me firîk û simbil daye. Eva gotina anca yê şaira ni dengbêja ye. Erê lawiko ca tu were ji gavê diva li kêleka me rûnê ez ê ji te re sond bixwim bi Quran û kitêbê singê şêxan û melaye. Ji heft saliya min de xêncî û nefsa te beşera min bi kesî re nekeniyaye. Min ê bi ser te re soz qewl û qirarê xwe bi tu lawî xelqê re nedaye. Lo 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 lo. Xezal berxê. Ez koy çerê Lê wî lê nejê virim lê xezawal hay hay. Berxê canê min konê xwelda ketime li pey kem ne konê bavê te digerim. Ez ê bînim li kêleka konê mala bavê hay hay lê teve wî girê xezawal hay hay. Lê lê xezal ez ê ji bona bejna zirav her du çavê reşo bile kur nexweşim ta digirim. Ez ê çiqa li nava komê eva logira kurûnêm ji bona bejna zirav xulqê şirên di halê xwe da roj bi rojê hew lê hay berxê xirabtirim lê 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 Xezal hayê xezal hayê hayê sebra bi hayê hayê Ez nizanim çima xezala bi xwe daye etegê çiyayê bilind hem diçêre hem dikayê. Xaliq revîn dikim nakim xezala min xeydê bi ser min de nazivire hewlê hayê. Berxê gêrî nayê lê lê. Çawa bû ez benî? Gelek xweş bû ev kilam ya kî ye ez cara ewel lê guhdarî dikim. Min zaniya te wê pirsî. Niha Seydayê Dila. Dengbêjê me niha kîjan vê kilamê dibêjin xwe ber bi şaxê şivano dikişînin. Ne weye? Belê. Êdî dinya jî dibê ev kilam ya şivano ye. Zanîn? Belê. Ev meqamê ez dibêjim yê dengbêjê kevn in ya Filîtê Rehmetî. A Filîtê Rehmetî. Belê. Belê. Bi meqamê Filîte kulama Serhedê tê gotinê. Em wisa dizanin. Ê yê me niha jî tabî kî hey xwe wê de dikişînin. Ne weye? Belê. Êdî ez nizanim ji me wan ya kê be nizanim. Yanî te ji wî hîn kiribe kilam zanî çawan ez benê. Kilamê berê ê pir kevin em ji wan re dibêjin kilamê malê komê yanî anonîm. Gelerî. Yanî em nizanin yê kî ye. Kî gotiye. Hatiye. Lê hene ê ku em dizanin kilam ê kî ne kî çêkiriye dibe meriv heqê wan jî bide wan. E tabii ew jî heye. Wan dibe nêxwarin belê. Belê ew jî heye. Ja ew e jî malûm Kurdistan gelek fere ye. Elhamdülillah. Yani em ana behsa Serhedê dikin. Belê. Tabî cana rexne tên. Em bêjin çi dibên ji me re? Dibên hema hûn dibên Serhed Serhed. Ne? Baş ez ne Serhedî me kek Mêrî Serhedî ye. Lê ne tenê ew heye. Mintiqa Behdîna heye. Mesela mintiqa Sora Kurmanciya jêrîn em dibêjin me qet cî nedaye wan ne. Ji ber ku Eger ku tu wan Soraniye. Seydayê min qusûrê nanêrî. Misade bike yê Îranê kêm tune. Belge ew li ser Serhedê tê hesabê lê bi xwartir wextê ku ber Mahabadê va diçî mesele diguhore. Dengbêjiya Deşta Sûrûcê heta digihîje Çiyayê Kurmanc aliyê Efrînê wan e mesela evana hene. Dengbêjiya Çiyayê Şingalê yanî ew kultura êzidîtiyê ya resen zargotina wan jî di nav dengbêjiya Kurmanca de tiştekî gelek cuda ye. Ne me hêcî nedaye wan jî. Îcar tev hene. Neja heqê heqê cî wan jî heye. Lê çawa? Ema Serhed Seydayê min qusûrê nanihêrî herhal. Estağfurullah. Şarê Serhedê sedayî ku sert e, çi kulama ku dibêje gureyê wî li wî xelqî xweş hatiye, edî dibêjin dengbêjê Serhedê zêde ne. Mesela şairekî mînanî Mihemed Arifê Cizêrî ew şair bûye. Belê lê. Belê şair bûye. Mesela hemen hemen Belkî nola filît wan bîye jî. Belê. Çimkî şairê ku kilamê bi xwe çêke bêje demek şair e. Rast. Ew jî pir dengbêj bî. Îca eva tabî ya Serhedê hinekî ku dengî wî sert e, xelq jî mêla wir dike. Şêxê min jî ku ji Serhedê ye êdî tabî ew jî belkî îcabinde di wir de nizanim. Mamoste li borîna xwe dixwazim tiştekî dikarim bêjim. Niha lugatê Serhedê, hewa Serhedê kilamî meqamê wî cuda ye. Em dikarin payîzokekî bînin eva payîzok îşte cî wî ev e dixine malê Serhedê. Ne ne ji xwe em nakin wî. Ev mevxiyê payîzokî ji bira nebe Serhed. Me em wî nakin lê bername bê payîzok nabin em wî dibêjin. Bê payîzok nabin yanî em se lugatê wî. Se girtlaxa wî, se kilam gotina wî, meqamê wî. Lê cankî tiştê zehmet jî hene zanê kek Miraz. Mesela xelkê aliyê me yê Adiyeman û Meletiyê wan e. Îca ku kilamê xwe. Çiqa xweş dibêje. Xweş dibêjin. Îca di kilama de cana tilê nêrî kelîme çû dadqurtînin. Cana tilê nêrî nîvê peyvê em bêjin çû. Wextê ku îca ew çû têgihiştinê gelek zehmet e. Îca hene ne ne tenê gelek heremên me dibê wela me fehm nekir. Lê ji bo Adiyamanî jî heremê din hebûya we ye mesela yanî mîsal dibêjim me yanî ne ew e. Lê lê bi car din tev zargotina kurmancî ye kilam in ji xwe esasê her tiştî ji kilamê govendê dest pê dike û tê ber bi dengbêjiyê ve û diçe heta destanbêjiyê yanî dereca herî bilind. Belê şêxê. Belê Seyda em cî bidine kilamekî bila Miraz Miraz çi dibêjin ji te hema tenê Miraz yan Mirazê Patnosî yanî wisa navekî Hema Miraz. Hema Mewlîtê Miraz. Dengbêj Miraz yan? Dengbêj Miraz. Wisa dibêjin yanî. Belê niha albûma. Yan jî huner te dî hine hine dibin hunermend filan kes. Ez hê newme hunermend. Negihîştime wê seviyeyê. Nexêr ew jî nebûye hunermend lê navê hunermendîtiyê bi xwe ve daniye. Yani ez behsa wî dikim. Belê. Belê dibe dibe hunermend filan kes. Hunermend e. Dibe mamoste. Te dî zehf bûne. Hevalê me dî qey hunermendî tiştekî zehf basît e. Em qey em xwe lese em degerê xwe em rind nizanin em qîmeta xwe nizanin qîmeta hunermendî hunermendî tiştekî zehf mezin e ber çavê me. Yanî vêga ku tu bi Balabanê re yanî bi meye re dibêjî ev ya dikeve kategoriya hunermendiyê. Mesela min ew qest nekir. Bavê Xelîl hunermend e? E. Tam hunermend e ne? Tam hunermend e lê ne dengbêj e. Ne dengbêj e. Ne xêr. Ne dengbêj e. Ne dengbêj e ne ew e ne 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 wênekêş e jî. Ne wisa. Ne xêr. Tam hunermend e. Ne wênekêş e. Ne şair e jî. Ez kesekî bîna wî bikaribe bi vê meqamê rewanê van kilaman lê bixe. Çend heb hene anha? Ê ku min dîtiye ez nabêjim. Ê ku min dîtiye li gor wan yê te ciyê te cuda ye. Ciyê hunera te cuda ye. Yê ku min dîtiye ez dibêjim. Hema balkê me Ez nabêjim ez nabêjim tu ji her kesî çêtirî. Hema balkê em ji wî heqê dine te hunermendê. Yanî belkî qasekekê Cemalê nexe. Ala Kekê Cemal me jê re jî got. Kekê Çetîn şagirtê wî ye na. Tu dibê? Ew jî qebûl dike ne? Tu jî qebûl dike. Silav û hurmetê xwe ji wî û ji Kekê Toso re dişînim. Allah Kekê Cemal xweş lê dide. Kekê Cemal jî tam ew Xweş lê dide ew karê wî îşê wî taybetî ye. Belê ew hobî ye xûbî ye. Yani hobî ye jê re lê Bavê Derdo karê wî. Bavê Derdo meslek e. Yekê min rast çi heye di rêzê de? Em ê herne miksê. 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 Kerem ke. Sînem. Sînemê te bêjî. Sînem heyran ji bona te dihebînim Ew bajara Miksê me hela ya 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 em tê danê Hela sêr bike binê malê me zozan û ser fêzî malê me çiyane tê da hêşî bine gul fîdanê serê wanê lewanê kokê timamê erdê dan. Ez ê kitêbê xwe da tinimê zedikim hecî li jorê têne li serê canike camêra tema li cimal xiraba vê sibingê li jêrê cazî miqederê li we di xudanê way way way. Sînem qurban ca serê xwe bilkeva çi dewran e çi dem e Berjin ji kela dignîsê sing spî ji qumaşê ecem e Lewra tu şêxê min ê ez mirîdê te me Tu seydayê min ê ez suxtayê te me Zî meha remezan de fitra serê sînema xwe me Ez ji bona sînema delalî di bajara mikseda şîve haya ya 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 li wan şerfirze me way way way. Sînem heyran ji bona te dihebînim Ew bajara miksê me hela heyû cî mû yû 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 ca li nave. Hela sîr bike gerdena sînema delalî ji vî zelal e sêr kildan li ser terzê hakime de mal xiraba ji xwe re girt xwe nav. Hey mal xirab te ne ku feqî fenanî masikî di binê behra de wa li ser bi mirçiqe di bajara mikse de wa ax bike ji bo ya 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 qulme kave wayl. Sînem heyran ji bona te dihebînim Ew bajara miksê mehela me îcare Yek dibe baway Hela mêze bike pelê gulî û binefşê xwe berde li mal xirab û li ser pelê dar. Mala te xirab e te nedigot feqî fenanî maşikî di binê behra de wa li ser bimirçiqe wî. Di bajara miksê de wax bike ji bona qulmeka va sar min zem û feleka mal xirab xayne bi min sînema min re nedomîne çar ji xwe re dîtina min sînema delalî di bajara miksê de ya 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 ela kir yek caway wa xeyr. Sînem heyran ji bona te dihebînim. Ew bajara miksî mehele ya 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 26 e. Hela sêr bike pelî gulî û darê xwe birde li ser pelî binivşe. Ez ê diçime bajara Mîsê li derê hucre feqiyan mela re derbas dibûm di diwîstî cadekê li gufirşe Min ê mala xwe xirab kiriye ocaxê xwe kor kiriye nizam û sînema min e delal di bajara Mîsê de pir bedhal û pir nexweş e. Ez ê herim qebra reş û tarî çavê ve mişkan min razî bêjim tembiya min li we be di satê dinê di şûna sînema min tesmilî qebra reş û tarî dibe. Hûn ê di bajara Mîsê de xirab nekin cote eke qiribê reş e. Sînem heyran ca serê xwe bilikeva çi dewran e çi dem e Berê ji kela dignîsê sing sipî ji qumaşê ecem e Lewra tu şêxê min î ez mirîdê te me Tu seydayê min î ez suxtayê te me Ez ê meha remezan de fitra serê sînema xwe me wî Ez ê ji bona sînema delalî di bajara miksê de çar xwe re şîve Elwa şerfirze me ya xayê Saeta te xweş. Xwedê saeta te xweş. Te gelek xweş got. Dengê min da tabî ew ke yanî kêmasî heye. Deng ketiye. Te ji Reso gudarî kiriye vê kilamê. Keko ew e qeydiya wî pir baş nîn bû min godarî kir lê cara ewel ez baştir ez godarî dikim. Yani bêtir terza te qaydê Reso dibêjî. Qaydê Şakirê Rehmetî ew ji Reso hildaye. Ne qaydê Reso ye. Ev qayde qaydê Reso Rehmetî eynî ev qayde gotiye. Rast e. Reso gelek rehet e wextê ku dibêje. Ne wisa? Le sincarê sincarê talo çawa dibêje min? Belê. Mîna ku xwe dirêj kir bebêje. Belê. Sincarê lê lê kilam têr xweş e. Sincarê talo. Na na sînem. Aha sînem gelek xweş e. Yani sînem lê tiştek çawa ye zanî ew xemla di nava kilamê de bi tevî cî û ew ew ê xwe yanî ku kilamê xemilandiye û sînemê xemilandiye. Ê ku wan tiştan nedîtibe nikare sînemê bûya wê tesewur bike, xeyala xwe de derbas bike. Yanî ana ê ku bajarê Miksê tu çûyî mesela te ewa wê derê çêkiriye ne? Fîlmê belgesela wê derê yanî belgefîlm ez çûme beriya wî min çêkiriye li wê derê. Ez 2000 bû ez çûm. Ez çûme wê derê ji bo ziyaretê 2000 de ez çûm. Yanî Miks bi serê xwe tiştekî dinêje. Nayê tarîf kirin. Em em tev geriyane ne mesela tu çûyî Afrîka jî ne te got Kilimanjaro wan a. Yanî ji Miksê xweştir ciyekî din. Ne wala. Min min li Fransayê nedîtiye. Min li Hollandayê nedîtiye. Min li Almanya nedîtiye. Min li Swêd nedîtiye. Min li Azerbaycan nedîtiye. Baş cî ku çûmekê. Min li Gurcistanê nedîtiye. Min li Acaristanê nedîtiye. Min li Başûr nedîtiye. Başûrê me. Ama miks tiştekî din e. Sînem û miks û yanî ew em dibên ew yanî bi Fransî dibên kombînasyon. Yanî ew girêdana bi hev re tiştekî din e. Mamoste niha tiştekî deng girîngbûna dengbêjiyê jî ew e ku xwe di nava kilamê de ça ku îro însanek fîlmekî guhdar veya seyr ke xwe di nav wê fîlmê de bibîne diha ji xaşa wî çe. Kilam ku me re xwe nav de dît. Belê. Em xwe me feyz ji mamosteya ji hostayê xwe wisa hilday. Kilam tu mesela kilamê keçika dixwazî ve ya yê bişêriyê dixwazî kek ve ya yê Hesena dixwazî Belê belê. ve ya yê ortaliqa nav millet dixwazî ku tu wexta ber bi wê kilamê diçî ew îstiqamet çi eyn û qaset dawî sankî tê ber çavê te. Çimkî ku wisa neyê tu nebînî nikarî wisa li pey hev bêjî. Ne wê? Belê. Yani divê wisa be ez ne wim şêxê min dengbêjiya wî ye. Maşallah dengbêj bê. Biya êdî biya şair da. Belê. Yani tu wê qaseta xwe ew ê dûzena wî ku li pey hev diçe ka ku tu nebînî tê kure hema çavê xwe bigirî yekî ji wir bînî yekî ji wir bînî eyn û temam bi helfekî bi ligatekî were girêdanê. Ne wê ye? Yanî mesela meriv kulamekî dibêje Haydê diyelim dibê bi kendal e, îja dibê birîndar tê ya dinal e, îja nizam tivinga filan kesê kole kole yanî ku ew tu wisa xwe di nav de nebînî sankî tu li ber wî sekinî. Yanî tu xwe di nav de dibînî. Kesin e nav de. Tiştekî din ê ji ez te bipirsim. Belê kerem ke. Yanî ji bo ku te dî her çiqas dengê Miraz maşallah dengekî xweş e û bi rêk û pêk jî dibe tu dengbêj î yanî tu şair î. Saeta wan xweş be ez ji te ve jî hez dikim. Wa. Ew jî ji te hez dikin. Em hez dikin ez hez dikim ku ku ew ku me hildin ji xwe re temam bile. Na ez derdê xweş te bêjim. Belê kerem kir. Mesela tu kilamekî wextê dibêjî li civatekî li cemaetekî em bêjin deh roj di ser wî meselê de derbas bû di ser gotina te de. Tu ewî li cemaetê bi qaydekî dinê dibêjî tu lê zêde dikî tu meqam diguherînî yan hema tu ço hîn bûyî heta heta tu wisa dibêjî. Kekê min gerçek wî. Pirsekî zaf zor nebû ne? Na na pirsekî xweş e. Hema tam xweş e tam nuqte ye. Ez te hewî jî ez te re bêjim. Tu kulamekî dibêjî mesela îcabinde normal den diçî wexta tu çavê cumaetê wê sohbetê wê muhbetê dikevî tu îlla him tewaşekî lê zêde dikî. Tiştekî xweş. Yani em gerçek bêjin ha. Ha. Yani mesela te dêne xudayê qet tu hez nakî kulamê bêjî du meriv jî ew dikin tu wan naşkênî qedrê wan naşkênî dibêjî hema qîl û qaço dikî ser guhê û dî ser ew derbas dibe diçî. Yani kes e. Ne rast e rast. Ya ne wa ya Tabii kî dî em qeb nav nekin qala malanê me dinê gelek hene hema tu kîjanî dilpitînî mîrikê em zanin çi dibêje de em elbet piçkeyek jê ew dibin feqet esla tu kesî çunkî temamê xelqê me yê vana dînemîşke em ku arkadaşê xwe bişkînin ji me re qe nabe. Ne arkadaşê me bin jî genc yê tişmê me ne. Em bişkînin nabe. Nebe. Belê belê. Gere em bêjin saeta wan xweş be pir xweş dibêjin. Yalnız ez tiştekî re şaş dibînim şêxê min, seydayê min. Pekî ev teze mêrê kê nizane mîkrofona xwe rin bide destê û kîjan goyistkî dibê mamostê min. Ja kîjan mamoste em in, ev zarik in, ev çi ye, ev ji ku de tê? Mana mamostebûnê de tiştek elbet. Wexta me de mamoste tune bû digot şair dengbêjê me mezin ve ya teze filanke dengbêjî dike kula me dibêje. Kekê Mehmûd Yani Eve pirsa Bî te ye. görüm, bî görümê ji we Em ê dixwazim. xwe em bûya wê nabêjin. Yani mamoste ew ê ê ku fêr dike ya xwe hîn dike, tişta hîn dike. Ez dixwim li vê de ne mamoste bim mesela. Estağfurullah. Lê ez çawa dibim mamoste? Eger temaşevanê ku li me guhdarî dikin fikrekî min eger eciband û got belê ev tiştê hanê rast e û kir malê xwe, ew ya kir mêjiyê xwe, ez jê re dibim mamoste. Mamostetî tiştekî wisa ye, mesela yek ji min bipirse ana bêjin karton, ew kartonê kaxez, ji kaxez stûrtir, ev ya tiştekî çawa ye, ev ya destê min de ye, ez lê nêrim viya tarîf dikim ne. Ez bêm wela ji darê çêbiye û û stûriya wî ev qas e û mezinbûna wî ev qas e, ez ya. Ev mamostê min e. Mamoste ne şert e însan be. Ti ji çi fêrî tiştekî bûy, hînî tiştekî bûy, ew mamoste ye. Dixwazî bira dal û devî be, dixwazî bira hirç be, dixwazî bira mamosteyekî me yê ku ders dide, bila ew be, ferq nake. An seydakî me, an şêxekî me, zarokek. Zarokek bi xwe mamostê meriva ye. Lê îca di meseleyekî de eger yek pispor be yanî ew dibe ustadê meriva. Ew îca meselekî din ye. Belê. Û ew qedr û qîmeta nava cemaetê û nava dengbêjiyê yanî dibê bi wan biçûkê meriv re hebin. Belê. Dibê dibê hebin. Yanî ew ê behs dikir ew xortekî me rojnamevan e li Almanya ew jî xelkê aliyê Qarayazî ye. Navê wî eslî çi ye nizanim ama bi ew ê bi navê Fuad Sîpan mesela dinivîsîne. Ew mesela behs dikir dibê rojekê li cemaetekî di dawetek behsa dawetekî aqrebayê xwe dike dibê li wê derê dibê rehmetiyê Şakir û rehmetî Reso her du jî li wê derê bûn. Dibe Şakir li çavê Reso nihêrt. Reso yanî weka ku îzin da hê nû got. Belê. Ferz bike ez ji te pir pir zêdetir dizanim. Ferz bike ez dengbêj im li vê derê, ez milyonek kilam dizanim, tu 200 dizanî. Ev ya nayê wê manê ku ez ê bêedebî bikim li qarş te. Kêm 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 tu heft heşt sal ji min meztir î. Yek, dixwazî ji min piçûktir be. Ti kesekî di cemaeta me de dikare bêje filan însanê hanê ji hurmetê zerar dîtiye. Ez benê? Na na. Mesela û bêtir di medresê me de dizanê ew hurmet zêde ye. Ama kî ji hurmetê zerar dîtibe bira rabe bibêje. Xayr, gîtikçe pê Meriv baş e. dijminê hev be jî ne mesela te wê zan ne mesela Seyîdxan wan a. Mesela wan zan. Yanî meriv dijminê hev be jî divê meriv ji hev re hurmet bike. Hurmet, hurmet ayrı, şeref ayrı. Ha ku tu bêjî ez ê şer bikim destê her kesî jê re ew tiştekî din e. Ew ew ayrı. Belê be. Ana însanekî hate mala te dijminê te be tu karî lêxî bikujî. Na wele. Tu bêjî bila ji mintiqa min derê babo her kes her kes û destê xwe. Ez ê jê re hurmet wî bikim heta biçû. Belê belê. Ya di ewê de jî di her tiştî de wisa ye. Yani di hunerê de jî bûya awa ye. Belê. Di mektebê me de jî bûya awa ye. Di medresa de jî bûya awa ye. Di xeratiyê de jî wisa ye. Di hesingeriyê de jî wisa ye. Di zîvkeriyê de jî wisa ye. Yani di her tiştî de hurmet, edeb û terbiyeyek heye. Pir xweş e. Belê. Şêxê min. Gelekî baş bû. Ne hewce ku meriv tişta lê zêde bike. Hele hele û hevoka te yê dawî jî gelekî xweş îfade kir. Yanî wextê yekî hesinkar be jî eger îhtîram li qarşî îşê xwe, rêzdarî li qarşî îşê xwe ew bike wê karekî baş jî bike. Yanî îhtîram, hurmet ne tenê di navbera însanan de. Divê hurmet meriv li karê xwe jî hurmet bike. Ya jî kesekî ku karekî baş dike mirov ji karê wî re jî hurmet bike. Belê. Ew jî ew şert e. Eve destpêka destpê yanî edeb û telîm ku dibêjin. Belê. Bila her kes fehm bike em wisa bêjin. Ew jî di medresa de hebû. Lê îcar xwe li ser wisa kirin ku fonksiyona medresan ji ortê rakirin. Îcar ne feqîtî û seydatî, şagirtî û xocetî ew nema û rêzdarî û hurmet nema. E çawa? Belê. Bila kekê Elbarî Dora wî ye. Dora wî ye. Paşî paşî gazna dikin dibê nehiştin em kilama bibêjin. Piştî wela kekê Mehmûd û Mehdî bi ser ketin ji xwe xeber dan me kilama negot bavo. Na em nabêjin. Eger xelkê te nebêje em qet nabêjin. Em ji binî dernayên. Devam et. Rebenem Ax rebenem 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 ez bi rebenim Ez ê bi rebena bavê Salih Beyayê mala Ûsivê Seydo ku mal xerîbiye bi tenê bê bijmêrî keko li kesîriyê dayê. Barikirî got de lê lê dîdo dîdarê dayê de dayê rebinê bira şerekê li me çê nebiya qalekê li me neqewmiya li çemê xezaliyê li pira batmanê li gura seyda bi kendaleyê. Hele bala xwe bidê peyayê ma li bavê min re binê bi can û cîgerê xwe biguvenin. Hetanî neyne kuştinê bêna xûnê bi serkeve heyanî neyê kuştinê di şûnda nazivirin ve nagerin nayê male şêvara Xwedê da dengê kuçuk çavan û fidaliya Li ser serê Egîtê mala bavê min re binê fenanê mija li deştê digere ker û lalê ew. Qeşengê Xudanî xêr tu ne rave cavek hê bere li hudûdê Sûriyayê li min xetê bide bavê Sulhedîn birayê Dilşewitê bi tirkî nizanim bi lixatê me kurmancî jê re dibêjin Seyd û Xarî Kale. Bê agirê kulê di mala te ket û kula Xwedê bi kul ve xwe birde mala Emerê Mihîlayê Perîxanê eşîra Xiyayê gire girê jê di badika jê vara Xwedê da derbe kay bi tenê li berî canê bedenê bavê Salih Peyayê mala Ûsivê Seydo dane di eşîra me de mêr qelyane kesekî Xwedanî xêr tunîne. Bê qasekî ji kêfê re borta fina lê bigire were li ber serê egîtê mala bavê min rûne jê re bibe ya ez tu qubalî pul jê di ber pale mayê ay rebenê. Ay rebenim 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 ez bi rebenim ez ê bi rebenim bavê salê peyayê mala Ûsivê Seydo ku mal li xerîbiyê bi tenê bê bijmêrî keko li kesîriyê dayê moyêr Ay. Saeta te xweş. Saeta te xweş. Saeta te xweş di her bijî ez benî. Dema me kurt e. Belê. Eger tiştekî ku gotinî te tune em hema dor bidine miraz. Erê. Erê wala. Tekê miraz çi? Bira be. Bira nebêjin em çûn hema herê me kilam kî do me got. Rêzê da daxwaziya te te got bavê Mîrbegê. Bavê Mîrbegê. Em ey bikevin. Erê. Bavê Mîrbegê ji bo mala Ji bo wî ziryeta mala Hecî Mûsa. Malbata hêja. Xwêtî. Lolo mîro bejna bavî mîrbegê mizrave kulîlka deve yara Divê mîrê mişterane gomeke guralay begê şêxê wara ya ya way way. Hela şêr bike destê bavê mîrbegê min kelemçê da Berê bavê mîrbegê min dane sembola şewitî sindaqa nav neyar Di êvara xwedê da dema dikirin nav diwale Were Aman were man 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 were Mirê me gura me bike wê Lo ez bike were Ez dimirim Dimirim, dimirim, dimirim London az nemînim Felek faniye bo iş dünyaya Tirsim bimirim bavê mîrbegê wê Lo xwe têr nebînê vay vay. Lolo mîro bejna bavê mîrbegê mizrave kulîlka zo bizo ye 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 way way. Hela sêr bike bavê mîrbegê mij malê swardû kelekê tê norîna te li qasoy. Divê xwaza navê mirina bavê mîrbegê mihata nav eşîra xwêtî. Ne ku destê bavê mîrbegê bi kelemçe dikirin nava qîzibûkê eşîra xwêtî ra derbas dikirin bi navê roye mayê ê hey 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 were hey were hey were hey were vay vay. Ax eman were man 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 were Mîrê min ji te re nego gura min bike wê Lo ez bike were Ez dimirim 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 lo ez nemînim Felek faniye boş dünyaye Tirsim bimirim bavê mîrbegê wê Lo xwe têr nebînê vay vay. Lolo mîro sibe bû min dîwaliyê bilîsê min sendiqê mûşê ji xwe re şêwir kire. Begê min tu rabe bavê mîr begê min ji malê teglîf kirin. Xulam layê xelqê bû kafir belû ji tewlê kişand rext dirûşme pêda kirin. Divê mîrê min ji te re nego xema neke xem xirab e. Hela tu sêr bike çiqa qeydû zincîlê Sultan Ebdulhemîd Paşa hebûn. Temam ji bona mala Aladîn Paşa hazir kirin. Ax eman were man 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 were Mîrê min ji te re min nego gura min bike wê Lo leske were Ez dimirim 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 lo ez nemînim Felek faniye boş dünyaye Tirsim bimirim bavê mîrbegê wê Lo xwe têr nebînê way axay way. Saeta te xweş. Mamoste niha dengbêj dibê deng de bi deng tê gotin. Qirka me ziha bûye. A duk bilm ava kel hebûye. Me biqara dengê dengê oktavekî rabiya. Wala dengê te Yani ana hinkî programê hinkî kilamê te neecbînin. Tê bêjî wala av tune bû. Dünya TV av tune bû bebare de. Ew seba wê riya wî çêkir. Razî ne. Kê dibê kê dibê dewê min tirş e de meseleke kurda he. Em razî ne. Niha dizay kilama Mîrbegê mîna kilama Nêçîrvan û gotina wî gele zehmet e. Çunkî yanî rabûna deng û ketina wî Son oktav çend ewk di navber de ewk heye. Oktav heye. Derece ye. Derece heye. Elhamdülillah şükür ku eva bû dengbêj. Eva heta diya bû dengbêj îdara me desta ne ku biya dengbêj ku dî halê dengbêj ez zane. Êdî zana ser nimiz. Hey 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 were hey hey were hey hey were hey were hey. Kek Mehdi zanî biye wek çi? Were jê. Kek Mehdi zanî biye wek çi? Di destê dengbêja de. Xwedê Filistînî jî destê Îsraîliya de ew qe nakişînin. Xwedê min gelek kişandiye ji destê dengbêjan. Mamoste. Zay çi ye? Mîna mîna îsota Urfa ye. Tûj e lê xweş tê li ber. Xweş tê erê. Min zehmet kişandiye yan te kişandiye derdê dengbêja. Te. Hey. Yê ku te kişandiye. Ka bêje. Çi ji me zaf kişandiye? Derdê te heye qe çima? Derheqê wan de derdê te heye yani. Wellahî derdê min. Ê tu dibê ê tu dibê min ji wan kişandiye û tu tişpê wan jî naxetî bira ev çi mesele ye. Ez nikarim mamosta. Ne alışmış bir editör. Dibê kurma ha. Eşta bêjim deng dengbêj nebin kew bilûrê te bikêre çi tê? Ê ka bikêrî çi? Ê je çi ye? Ê ka ez çira me bê dengbêj. Ez ê godarî bikim. Ewa bilûrê xweş e. Kek Elbarî ez pirsek dixwazim esas ji we her duwa jî di dengbêjiyê de şertek jî ew e ew kesê ku dengbêjiyê dike lazim e kilamê wî jî hebin. Şertekî dengbêjî ew e. An jî ê. Hema birincî şert ew e. Şertek jê. Çunkî deng bêj. Yani yek jê kilamê ê dina gerek kar be bibêje, gerek ew xwe kar be kilam mesela çê bike. Ez naxwazim behsa şertê dengbêjiyê bikim lê min behsa şertek jê kir ku ew bi xwe jî divê kilama çê bike. Tu di wî awayî de çawa yî? Ez yan te jî Na ez bi ji te dipirsim. Ji kek Miraz jî em ê bipirsin paşî. Ê ku meriv dawa şairiyê bike gere meriv bikaribe çêke. Belê. Ê te çend hene? Ê ku ez nabêjim mesela te nî belkî ya ku min çêkiriye hema kê dibêje dibê ya min e êdî em mana Na ê ku te çêkiriye tu li gor xwe bibêje. Li gor li gor vir bibêje. Ê hebûn du sê hebek hebûn. Du du an sê. Du du sisê filan hebûn. Şêxê min. Ew di sê hebek kî ji te dizî ka wî jî bêjin me re. Ê ew jî ya şê me erî ji me dizî. Te got tev dizîn birin min got qey ka 40 50 hebe 60 70 hebe kilamê te ma du sê hebe. Niha Bele. Ustadê min. Kerem kes. Îro ew hal nemaye esas meriv dikare bêje mesela li got mêrik gotiye kuro tê herî paşayê te bi herî şertî îslamê ji te pirs ke hindik nebêje. Gelekî bêje seba te berdayî paşê ceza meza bide te. Belê. Digot çiya wê derî gotiye şertî wî çi ne gotiye 25 hebûn. Gotiye wî berin têna odekî yê dinê bînin digot gotiye kuro çend heb te got. Here dibêj min pirs kir min got 25 heb got. Kuro got sedî jî me berde baş e. Lê. Gokarî. Rast e. Rast e. Sedî jî ku me berde baş e. Halbuki şert jî pênc e zaten. Kek Elbarî. Ez ê tiştek. Belê kerem ke. Îja ku meriv dengbêj be, dengbêj. Kek Elbarî, aha rûne ji bo ku em cemalê te Seba işiqê ew dike. Peki alo. Ê ne şewqê min ayle, ew ji biya şemsa min. Ka çi ev şewqa qanûnî rabû êdî ew şewqê xwe dane. Abi rabû ez kum bime serê xwe. Dengbêjî nake. Dengbêjî gere neke. Erê. Allah wiya nede. Hema tişte jî hema serqot be ma çi dibe. Ez serqot bim jî bî yaw teze mêrik 70 sal bî ji xwe serqot kiriye. Kî kî dibêje kum li serê me re be dengbêjî pê nabe? Wala lê nayê. Ha lê nayê. Lê nayê. Tiştekî nê. Sorî ne? Baş. Belê kerem. Ja te sualek kir. Min nekir kek Kerem. Ha te te tiştek got. Te got kulama ku meriv bikaribe çêke. Belê. Me wextekî zaf çêdikirin. Belê. Hema niha arkadaşekî me heye Xwedê selametiya we wî bide. Zaf çêdike Hecî Adilê Fatno ew jî Fatnosî ye. Sêwendeliyê dibêjinê. Hema ku em hine cara har bidin dibê abê ku ez bêjim ez ê hema ji sibe heta vî çaxî ser kevir bêjim ser kuçik bêjim ser belgî bêjim hema ser öyle bêjim her werim. Ew qabiliyet heye. Heye. Heqet jî Em zaf jê hez dikin belkî zaf ji min xeyîdiye jî me neaniye min got qardeş tu em nikare erebeke belediyê bigirin berî. Şêxê me ew qe gotiye ji Erdîşê hatiye em ji vir jî êdî me çika ça xwe jê xilas kim. Dengbêjê kem dikaribûn çêkirana. Belê. Ne weye. Belê rind çêdikirin. Belê ê ana. Êdî em qarşî wan nabin. Baş. Em bêjin em pê bişkênin. Yalin Filîtê rehmetî. Belê. Xwedê rehmeta xwe dê û bavê hazira ke. Ku biketa bişîrî kulamek lê xweş bihata. Ewî dikaribû mesela sê saet çar saeta li ser wî kulamî kulam jê çêkira bigota meriv jî ferq nedikir. Meriv digot ew kulameke din e dibêje. Halbûkî meqamî degiş kir yeke din. Belê. Belê. E belê. Baş ez tiştek dijwara bibêjim. Îro televîzyon hene, ne? Radyo hene. Belê. Elektrîk heye. Her tişt. Halê hazir li Sûriye elektrîk tine. Evet. Halê hazir televîzyon li wê derê tinin. Eyvallah tiştekî tinin. Li wê derê telefon tinin. Tenê xetê sînor işte Turkcell, Vodafone çi êvana yani ew xetê Tirkiyê kuşkura kirîne ew dişolin. Elektrîka wan hene rojê nîv saet tên hene saetekî tên hene qet nayên. Wextê ku teknolojî çû em dizivirin ser dengbêjiyê, em dizivirin ser çîrokbêjiyê, ne? Em dizivirin ser qewla, em dizivirin ser destana. Ja hevalê min heye Xwedê selametê bide wan awuqat e li wê derê li Amûdê. Awuqat tirkî dibin hevalê me ye cana em telefonê em din distînin bi hev re pirsa hev dikin. Amûdê yanî Hamûdê ye? Ne Amûdê. Belê belê Amûda mabêna Qiziltepe û Serê Amûda Bavê Mihemed. Amûda Bavê Mihemed. Cem em dibê Hamûd em. Hamûd dibêjin. Em dibêjin. Îca dibê elektrîk tune û nizam çi tune min got heyra ji xwe kilama dengbêja peyda bikin. Bila dengbêjên nû derên. Wa cihê ku elektrîk tune be dengbêj dertên mecbûr in. Çîrokbêj dertên. Destanbêj dertên. Çorekî ji xwe re bikin. Belê belê. Yanî roja ku evan ev teknolojî çû tedî pêl ewa wî dikin ew bişkoka wî dibên ev ye xelas. Ew xelas. Belê dengbêjiya me cardin dest pê dike. Çîrokbêjî. Belê kerem kes. Hêca te ji mamoste Elbarî pirsî niha dengbêjî yê şoreşî Xwedê wan roja îro êdî nîşanê wî gelê hanê neke. Gotine Mehmet merhûm Mehmet Akif Ersoy got ku Îstiklal Marşê ku careke din jî bibe tê binivîsî got Xwedê careke wisa herba cîhanê duyemîn weke wê herbê ku herbeke wisa nîşanê vî dewlet ülkê neke lûzuma tiştekî wisa jî nexwaze. Yalnız yê evînî Mêrik dilî wî xweş be ku çav berda kevirekî, sey kevirî dikare bêje. Yalnız yê şoreşî mamoste zane tabi. Ew ka bûner ne, ona sen bûnera dibe ewan şarê berî ji gotine, ane ziman êdî hatiye heta wir. Yê evînê qolay ne, yê dinê zor e. Wala rast e. Saeta te xweş, xweş te îfade kir. Dengbêjî bi xwe jî kî bû heval kî me yanî eger temaşe jî bike bila min efû bike nayê bîra min digo çi? Digo dengbêjî ji herbê jî zehmettir e. Belê. Yanî heqeten ew zehmetiyê dengbêjî hene. Hene. Lê ku qabîliyet hebe. Belê ez ben. Te xalê Apê Bekir. Eşq tene be. Apê Bekir dijî de çêdike ne? Birê de çê çêdike. Hene ku tene be kalê ew hemû nabe hema alemê pê de bibe dengbêj bibe şair bibe helbet yanî zorlixek heye. Niha gelek tişt ser wî hatiye gotin lê ez jî wiha ji bo ku wext nemaye ku ez topê ser hev bikim û yek cumleyekî bêjim. Dengbêjî heta dil nekele ziman nikare bêje. Divê ku dil bikele. Yanî dil eger ji bo şer bikele, ji bo ji bo evînê dibêje. Li ser çi dikele bila bikele. Wextê ku dil nekele nikare bêje. Lê ku dil zoveser be jî zehmet e dibê zivistanê de nakele. Xwedê ji dil ra ji dil ra sir û seqem û çile Qet jê re ne tiştek. Weka min baz dide heta ber têla tu dibê ya ne? Evet. Mala xwe ez benî gelek programekî xweş bû kekê Ebdulbarî ez gelekî memnûn û em spasiya xwe ji bo hatina te li vir dikin. Em zaf spas dikin. Belê. Belê. Gelek memnûn. Kekê Miraz dengê te gelek xweş bû û ev naskirina te gelek kêf xweş bû bi vê programê. Ez pê bawer im ku yê kurd me jî dinêrin gelek Hûn her hebin, hûn her hebin Xwedê we se gelê Kurd kêm neke. Programa te em dikarin sil sil bin. Ji memleketê me heçî mesela serheda me yanî ku bêjin îro dengbêj çûne programa Mehdiye. Barke Başka tu der tune sade program tu yî. Mala te ava. Rating tawan dixe. Sade tu yî. Em dikarin silavê xwe bişînin. Belê kerem bike. Silavê me çiqa însanê ser dinyayê heye pêşî. Paşê ya ülka xwe, paşê miletê Patnosê re, Awrê re, gundê xwe Hûrkut, navê gundê min Hûrkut e, Hûrkutê re, gelê Patnosê re, şaredariya Patnosê bi xebatkarî wî re, Hevalekî min ê hêja heye Hecî Îlhan em jê re dibêjin ew emlak şefî ye bi xwe. Silav hurmetê xwe ji wî hevalan te Mala te ava birayê ezîz. Em kî memûr in ya min jî hema bitûnî heçar parçeyê Kurdistanê çiqo hej min re temam xelqek e. Helal bî ji te. Zaf selama xwe ji hemûşka re dişînim. Heta em ixtiyar bin jî me çi qedandiye em ê hey cara yek tûr wiha bin an bira me bibînin wekî din başqe. Xwedê selametiya we bide. Hûn her hebin. Hûn her hebin. Mala te ava. Ay ser çava. Bavê Derdo mala te jî ava. Gelekî memnûn dîsa bi hebûna te civata me xemilî Kekê Mehmûd. Belê Kek Elbarî got seranser Seydayê Mela Umaddin Seydayê Gurdilî digot şeirekî wî heye digot hem ji Sêwas ta bi Kermanşah dibin ala te bin Amed û Farqîn û Batman merkezên seyranî tu. Belê. Îca heqîqeten ferq nake. Ferq nake. Nexêr. Ji Xaniqîn here heya Sêwasê an ji Qarsê heta çê Kurmanca. Ferq tune. Hûn bi xêr hatin ser çava ser Xêra Xwedê li ser we. Her bijî her bijî piştê piştê vê gotina xweşê edebî ez zêde tişt lê zêde kim wê erzan be. Wê erzan be ez ê hema tenê bêjim bimînin di xêr û xweşiyê de xatirê we ez bêm.